Îro em behsa şehîdekî Rojava dikin, şehîdekî ku hêz û îrade dida zarokê xwe, dida kesê derdora xwe. Çiqasî ku astengî û zehmetî di jiyana wî jî de derbas dibû, herdem digot, bira hûn serbilind bin, bira ti carî jî hûn serê xwe ji dijmin re danexin. Ev dem û her demê we xweş bin guhdarî hêja û delal, guhdarî dengê Orgeşê Fîlm. Em îro jî bernameya Tîrêjên Azadiyê bi we re ne. Bernameya me ya vê hefteyê jî li ser jiyana şehîd Îsa Hiso ye. Nasnameya şehîd jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Nav û paşnav Îsa Hiso, navê dayikê Latîfa, navê bav Brahîm, cihê ji dayikbûnê gundê Bora, Qamişlo, sala 1953an. Cih û dîroka şehadetê sihê Tîrmehê 2013 de li Qamişlo. Belê guhdarê me ta ku bêtir li ser jiyana şehîd Îsa Hiso nas bikin me serdana malbata wî kir. Birayê şehîd Îsa û him jî keça wî û him jî kurê wî bêtir behsa kesayeta wî kirin, behsa dan û stendina wî di nava malbatê kirin, behsa zanabûna wî di nava civakê dikirin ku çawa îradeyek xurt dida me ku çawa herdem ji me re digot bera ew hêza we hebe. Ez birê Şehîd Îsa Hiso me, Samî Brahîm Hiso. Bi rastî dîroka şehîda û a lehinga yanî çiqasî mero bêje mero nikare pesindanê wê bide. Di malê de birê me Şehîd Îsa Hiso çawa bû? Yanî him bira bû û hin heval bû. Di malê de bavê min jî her tişt dabû dest, îdara malê jî dikir û dema ku derdiket di nava civakê jî di nava civakê jî kar û xebat dikir. Yanî di malbatê de em karin bêjin hin bû stûna malbatê jî û a civakê jî. Di malê de wek em dizanin wî serkêşiya her tiştî dikir. Yanî em şeceandin li ser xwendinê, li ser kar, li ser xebatê digotin digo heta ji we bê riya rastî bigirin. Hûn jî karin kar û xebatê bikin. Hûn karin di nava civakê de çawa hûn rolik we hebe. Yanî ew jî bi rastî Yanî tim em didan pêş. Ji me re em dan xwendin, wî em dan xwendin. Yanî heta bavê me tey her tişt xistibû destê wî de. Wekî dî jî bi rastî di nava partiya de rolek wî hebû. Yanî timî dihat digot digo gerek em yekîtiya partiya çêkin. Ev yekîtiya partiya partiyê me her yek dema gotê belavok xwe derdixe û hemî jî belavok we nefsa hevdûne ew partiyê me nîdin 14 partî bû. Wek wilo em dizanin yanî digo digo gerek em va partiya hema bigîn hevdû. Yanî li li gorî sîstemê û li gorî ku ew derfetê ku di nava partiya de kar û xebat dikir, kar û xebata wê ew armancî ew bûn ku yekîtiya partiya çêke. Ê bi rastî jî partiyê me jî hin partiyê islahî bûn, gelekî ew hinkî dûrî di rastiyê diketin, hin dewlet jî Te dît ew desthilatdariya wê li ser wa hebû, nediştin ti carî ku partî bigihên hevdû. Erê ê di vir de dema Partiya Karkerê Kurdistanê hat, Partiya Karkerê Kurdistanê bi rastî di nava partiyê de rolek lîst, rolek wî hebû. Dema PYDê hat avekirin di nava PYDê de 2030 de ew ji muessînê PYDê bû yek jê. Di nava PYDê de kar û xebat kir. Bi rastî em karin bêjin di dema wînî. Ku di nava PYD'ê de piştî 2004 2004 hinkî te dît ew serhildan çêbûn. Di wir jî serkêşiya bû pêşengê pêşengî kir di nava partiyê de. Li wê dekê milet jî bi rastî bi hacetê pêşengiyê bû û yek karibi rolekê bide meşandin. Li wê ew bû pêşengê civakê bi rastî civak pêş dixist û bera civaka me pêş pêşkeve. Li wê dekê ew jî dema derket gelek belavok dixwendin li bin konê şehîda ew muhadere dan meşandin. Li wê dekê jî kê Dewletê jî gelekî çavê xwe berda ser ew xistin bin çava de, dibirin dixistin bin tazîbê de li Sêdnaya, li Edra gelek hepsê Şamê. Şamê û Helebê. Li vê dekê ew jî kê yanî gelek işkence dît. Herî digot digot divê Em dîsa ji pêşengiyê her ji hepsê derdiket got divê em pêşengiyê ji civakê re bikin. Yanî her ji hepsê derdiket xurtir dibû. Li vê de jî bi rastî dema ku bû 2010 2010 hinkî feraxek siyasî çêbû. Ew feraxa siyasî bi rastî digot divê em yekîtiya partiya çêkin li vê dekê em karibin ku para minî Kurda jî di nav de hebe. 2010 de rolek wî hebû. Di nava va partiya de li deriyê partiya hema dixist ku werin em ê yekîtîkê çêkin heta ku em karibin em jî îdara gizatî em ave bikin ji bo ku em jî karibin xwe birêv bibin. Ew wî pêşengî ji her tiştî ji dikir, mecalis ave kirin û di nava partiyê de kar û xebat kir. Bi rastî heta giya Asta ku ku istixbaratê Tirkî jî û ê dewleta Sûrî jî hemil ser sekin heta giya asta şehadetî. Yanî hestê me bi rastî moralek da me. Moralek da me rast e yanî dema ku şehîd ket bi rastî me jî wek malbat, wek bira, wek xwe, wek zarokê wî Me me sozek da li ser cenazetî me got me got em ê riya wî em ê bigirin em ê bişopînin hetanî go go em karibin. Nav Şikrî Îsa Hiso, ez keçikayî mezin bûm malê di nav keçika û nav xorta de. Bavê min wek hevala bû bi zarokê xwe re. Yanî çawa bû wek dihat xuyanîkirin û yanî ew rihê hevaltiyê di malê de. Xwişk û bira erê em xwişk û bira bûn bes wîna ew yanî rihê hevaltî di malê çandibû em bûbûn wek hevala bi hev re. Ew jî Bi me re nefsişî bû. Wek hevala bû, bi me re dirûnişt, civîn çêdikirin, tiştik heba, projen hebana bi tenê qerara xwe nedistand. Bi hawîrdor re, bi zarokê xwe re, bi dayika min re bi me dişêwirî. Ino ka ew çi dibêjin win jî ehya ge ew qerar distand. Yanî di malê de erê Rast yanî wekî ê derve meselen digotin şexsîk sarim e, şexsîk siyasî ye ka di malê çawa ye lê ew wextê dihat malê yanî çawa bû em nedihisiya meselen û ew şexsiya wilo pir sarim e ew yanî ew mero saw jê digirt yanî di malê di tebîî bû jiyanek adî dimeşand. Gelekî mutewadi bû. Yanî bêhtirî xwe meselem dayika min re wek hevala bû. Wîna yanî 13 sala berî wê na pişt wextê dayika min ew nexweşiya wê nisf şerel pêr çêbû. Yanî mal erdê bi sala mal erdê wîna alî me dikir hiltanî û datanî yanî heya digot jî digot ev ev tişta ji min tê xwestin divê ez pê ve bim. Yanî bi ruxmî karî wî derve jî û dihat malê jî bes Gelekî li dayika min qate bû lê xwedî derket û di nahiyek di jî yanî bavê min çawa bû bêhtirî xwe kêfa wî gelekî ji xwendinê re dihat bi xwendinê bi girêdayî bi siyasetê bi girêdayî bû. Yanî ji me tevar digot, digot yanî xwendin berî heme tiştî ye, bi xwendina xwe ve girêdayî bin, digot çawa bin serbilind bin, ti carî netirsin, got meşiyan bi serbilindayî bimeşin. Yanî dixwest ino çawa bi yanî hîn di wê wextê de timî qîmet da jinê. Digot meselen ino jin ji heqê wê meselen derkeve, here, bê ew jî wek xeyrî xwe. Yanî ew jî zilam yanî ino dest bi dest bin, tenişt hev bisekinin. Yanî hem karê derve bi ê hundir bi wekhevî ino wekhevî timî hebe. Ti carî ferqayî û cudayî nedixistine qeba jin û mêr de. Ino divê wekhev bin, derkevin. Yanî heya ino ew nû derkevin bimeşin jî ino bi hev re bimeşin. Meselen çi berê çawa bû ino wextê zilam meşiya digot ino jin bera bi dû dimeşin. Berê ev fikra hanê hebû ema ewaya dijî vê fikrê bû. Dixwest jin timî li pêş bi. Timî ji mer digot yanî digot ez dixwazim timî hûn serbilind bin, hûn hûn xwende bin, hûn wextê hûn derkevin bera ew çavê tirsê tune bi bera bi serbilindayî hûn derkevin bimeşin. Yanî ji heme alî di bavê min çawa bû ew Yanî hişt ew rihê baweriyê û baweriya we bê ti carî nebêjin meselen ez nikarim vî tiştî bikim, ez nikarim gava xwe lo bavêjim, tu we vî tiştî nebêjin. Di alîkî di jî yanî heya û çi bavê min stûna malbatê bû. Malbat yanî gelekî yanî baweriya malbatê pê dihat. Birî jê mestir jî hebûn lê ew yanî wek bê şêwra kalkê min timî pê bû. Şêwra malbatê pê bû, tiştik çêbûba zanîbûn ku ew ê çareseriyê jêr bibîne. Yanî di vî warî de yanî yanî ji heme alî de ino dihat qebûlkirin. Yanî ji hem ji ji aliyê malbatê de, ji aliyê hawîrdorî xwe, ji aliyê yanî ji aliyê pêkhatiya ê ereb ba, siryan ba, kurd ba yanî ji heme alî de dihat qebûlkirin. Wek bê çi bandora wî li ser hemû kesî hebû. Heya wextê ku ino belkî min û birayê min da xuyanî kirin jî û apê min jî ino wextê dihat girtin jî piştî derdiket jî yanî xurttir dibû. Yanî heya wextê ku cara ku berî şoreşa Sûrî dest pê bike wextê ku hat girtin a duwazdehê wextê duwazdehê Adarê çawa bû ku wextê ban min kirin ku ino yanî tê derkeve ku ez mam sekinî ku piştî min nerîn û televîzyon çi dibêje. Ku rabû wana çi got ku wextê tu derkeve belkî dikaribe ino milet bisekine. Ku min got yanî milet ne miv girêdayî ne bi eşxasav girêdayî milet bi qediya kurdî girêdayî milet bi fikr û ramanê Serok Apo girêdayî milet yanî ino bi qediya xwe kurdî girêdayî. Yanî ku wê wextê min zanîbû ino wek bê tiştik bûye. Ê ku piştî zerketim yanî min dît bê çawa bûye ino şoreş rabûyî ser xwe û yanî bavê min heya jê dihat yanî wek bê Yanî hemû tiştê xwe xistibûn xidmeta şoreşê di got ino ez yanî ino wek bê rih bi can bi zarok bi yanî wek bê zarok kezeba herî şêrînî yanî wek bê belkî kes nikaribe meselen kezeba xwe zû bi zû bide ino çawa ez ê meselen bidim ewaya nedibû kelin pêşiya zarokê xwe di bilekis yanî wî hişt ki ew fikra hanê têkeve malê di wî hişt ki yanî wek bê bandora wî gelekî ser malê çêbû heya giya hedekî ino meselen Di birayê meselen û wek bê qerara xwe dan û û giyan asta şehadetê û tenişta wa jî xwişka min jî qerara xwe da. Yanî ino çi ev giş ino tesîra wilo bû. Yanî heya destpêkê wextê partî derket jî meselen çawa bû civîn çêdikirin wextê gi ew zehmetî hebûn jî kesî nikarîbû meselen derketiba, kesî nikarîbû civîn çêkirana, kesî nikarîbû yanî ino heya bi kurdî biaxiviyana bavê min çawa bû civîn çêdikirin. Di malê de çêdikirin. Yanî bê tirs û digot jî meselen digot milet bicivîn me jêr civand hazir dikirin civînê xwe derbas dikirin xelas dikirin yanî ew tirsa hay nediket dilê wî digot timî digot digot mirin carek yanî bera ew mirin jî bi serbilindayî bi yanî ez bêjim ev tiştê hanê û heya giyand û heya giya hedê asta şehadetê û em dibêjin yanî serê me ji ber şehata wa bilind e ew jî û birayê xwe jî û û tev şehîda. Û em serbilind in bi vê şehadetê û em dibêjin heya dawî jî me bi do şopa wa de bin û em ti carî ji vê şopê venagirin. Wextê ew bûyera hanê çêbû ez bi xwe ne li malê bûm, li mala xwe bûm. Bes birayê min wana te dît li malê bûn. Sibehê zû telefon ji min re hat got û wek bê va negotin mesela nû va şehîd ketiye. Got were nû va wek bê ecele wer malê û yanî wer vir û hew. Em nêzîkî wa bûn. Yanî nizanim wilo wek bi îhsasek bû. Berî wê ew deng hat. Wextê deng hat ez rabûm ser xwe min got yanî nû kabê ev li ku çêbû. Min baz da ez hatim min baz da li şarê min nerî cîran giş civiyane derketine bes min hîz negiyabûn di vê deriyê mala bavê xwe. Min cîran dîtin min got çi bûyî li harê got wele dibêjin seyara hatî fecirandin. Wextê got seyara hatî fecirandin min got got mana tu a bavê min e. Got na yanî vî tiştî nebêjin û ne ew im got berê ma kî di vir de yanî mustehedif e kî di ew e. Yanî wextên baz da merîk wek bê tê alem pir civiyan li pêşiya malê ê rast pir zehmetî yanî wek bê bûyerek kulo yanî bi ser mero dibê rastî giran e. Yanî werin û bav yanî wek bê stûna malê ye wek bê serekê malê ye yanî wek bê nû çawa yanî tu dihisi inu wek bê wextê xanîk tê xwarê dihisi yanî çawa inu ew yanî mal inu ket. Lê çilo bû yanî bavê min timî yanî ji me re daxuyanî kirin û ev yanî helbet wextê însan didû vê riyê ekîd şehadet jî heye. Yanî berî wê bi heftîkê ji me re digot, digot mumkin yanî ez şehîd bikevim. Timî ev gotin digot, digot yanî ez bêjim ez ê şehîd bikevim û û giz şehîd ketim jî û nê min goristana şehîda veşêrin. Yanî wek bê me zanîbûn û meselen ekîd wê rojik yanî tiştik bê pêşiya meselen mero bi îtîbar mero dû bi vê ariyê de ye û însanek bi dû vê riyê cibar yanî wê ev tiştî jî diba yanî wek bê wê zanibin û ev tişt wê jî çê bibe. Rast e zehmet bû û rast e belkî nû heya em sax bijîn em ji bîra nakin. Bes nû ev yanî dawiya wilo şehadet. Em şehadeta wî li miletê Kurd tevayî pîroz dikin û Serok Apo pîroz dikin û em dibêjin heya zarok zarokê me jî hebin nayê ji bîr kirin. Wê bibe yanî mîrasek ji zarokê xwe re. Yanî heya zarok zarokê me jî rabin em ê ji war bêjin ino kalkê wa çi kir û kalkê wa çi bû. Ji bo heya ew jî heya gi sax bin ew ê jî ji zarokê xwe re bêjin. Ji ber ku ti carî nayê ji bîr kirin. Ez Ebdullah Îsa Heso layê rehmetî ew layê şehîd Îsa Heso. Rastî em bixwazin wek dîroka rojbûna bavê me heta rojbûna şehadeta wî ne. Rastî dîrokek dirêj yanî hem dormend bi bûyerê gotê çêbûn hem wek jiyana wî na ji ber di gelek merahela derbas bûn. Yanî wek destpêka zarokbûna wî na li gundê Bora çêbû di sala 1953 de bû. Taban bavê min ji xwe ji destpêkbûna zarokbûna wî na ne ê mezin bû di malê de lê ema wek Kesayet bandorek wînî mezin hebû li ser birê wîna, li ser bav, li ser malbatê giştî. Ji ber biçûkaniya xwe de xwedî berpirsyar û berpirsyartî bû wek barek ser pişta wîna. Ê ji ber wîna ji destpêka xwe de yanî em bêjin çawa mesuliyet raştê çawa ji gundekî çûn gundekî piştre çûn gurba wî. Li wê de ji xwe asta xwendinê dest pê kir xwendina a em bêjin îptîdaiya serete piştre di jiyana xwe de pir tişt pêr derbas bûn. Yek jî em bêjin sîstema civakê a ku li Rojava giştî dihat meşandin bêhtirî xwe îqtiayet bû, bêhtirî xwe meselê dîn bû, meselê em bêjin şuiyet bû, meselê burjuwazî bû. Ev gişt di civaka Rojava dihat meşandin. Ema wek kesayetî ew tim alîgirê kesê ê bindest bû, alîgirê kesê feqîr bû. Ji ber wê na tim di nerîna wî de berî ku em bêjin mesela nêzîkbûnê tevgera kurdî çêbibin jî ew dijî sîstema em bêjin koletiya di aliyê dîn de ya em bêjin li gor sîstema iqtaiyet û çawa xelk bi kar tanîn li gor berjewendiyên xwe yê taybet. Ema wek kesayet rastî hestê û welatparêzîbûn ji destpêka yî pê re bûn. Ji ber wê na di destpêka avakirina Partiya Demokratî Kurdistan li Sûrî çêbû. Ew yek ji kesê ê ku di destpêkê de tevlîbûna jêr çêbû di dema rehmetê Osman Sebrî de. Ema piştre dît çawa mesen guhertin di hundirê tevgera Kurdî çêbû û ew jî li gor asta xwendina xwe ji ber cewmîna tiştê herî balkêş ew bû ku însan çi qeysî zanebe ew qeysî pêş dikeve. Hem di nav civakê de jî hem jî ser asta tevgera Kurdî. Ji ber wê na di nav hevalînê de, di nav em bêjin zarokîna de tim û tim meseleyê xwendinê asta herî bilind bû. A meseleyê welatparêzbûnê ji xwe ew nîqaş ser nedihat kirin. Ji ber wê na mal deriyê malê vekirî bû ji her kesî re, ji tevgera kurdî re, ji rêxistinên erebî re, rêxistinên xiristiyanî re. Têkilî ji vî alî de rastî gelekî dormendîn hebû. Ji ber wê na tim didît hezkirina wî di nav civakê de pir hebû û ji ber wê na wek rolek sereke lîst ku karibe hem xwedî li netewa xwe derkeve, xwedî li zimanê xwe derkeve û di eynî astê de jî meseleyê xwendina xwe nû pêş bikeve. Li alîkî şixulî, alîkî xwendina xwe berdewam kir heta ge asta bû parêzger efogat. Di wî alî de em bêjin zanistiyayê çi qeysî pêş ket, her ku di aliyê xwendinê pêş ket ev qeysî di kûrbûnik di aliyê fikrî di cemîna pêş diket. Ji ber wê na yek tiştekî herî balkêş bûn û dewletê rejîmê tim û tim ew hedef digirt. Ji ber insanekî ne girêdayî bû kesayetiya xwe tenê lê ema girêdayî civakê bû. Piştre piştî meselê tevgera kurdî û pêşketinê di hundirê rêxistinê çêbû. Em bêjin derbasbûna Partiya Karkerê Kurdistan ji xwe derbasî Rojavayê Kurdistanê bû. Wê çaxê nêzîkbûnî ji aliyê partiyê çêbûn, mala xwe vekir wek insanekî welatparêz. Nêzîkbûnî ji hemû rêxistinê kurdî re eynî astê de bûn. Lê ema di aliyekî din de wek kesayetê ku bîr û baweriyê xwe bi bi vê tevgerê anî, ji ber wê na mal hat vekirin. Yanî hem di milê zarokê xwe de jî ser astekê rakir. Te dît du birakê min şehîd in, ew yek şehîd Ferhad û yek Sîpan. û ji xwe ew jî giya asta şehadetê. Ji ber insanekî rastî bi dil û can bi rêxistina xwe girêdayî bû, bi dil û can bi partiya xwe girêdayî bû û hem jî miletê xwe girêdayî bû. Ji ber ev nêzîkbûnîna tim û tim rejîmê ew hedef digirt. Yanî belkî em bêjin zêtirî 6-7 sala bi rengê cude cude hat girtin. A herî zêde belkî zêdî sal û nîvê kêmal Seydnaya. Ji ber di bûyerê 2004 ku çêbûn Li Qamişlê em zanin çawa rejîmê xwest barê serhildanê ku çêbûn barê ku hat meşandin li ser pî yanî nû tu yo yek ji kesayetê ku sebeb bû vî tiştî lê ema wek insanekî welatparêz wî dît erkênî sereke ew ku karibe li tevgera xwedî derkeve li zimanê xwe xwedî derkeve li dîroka xwe xwedî derkeve ji berê ne hat girtin yanî bi dehê cara hat girtin ew girtin tim zor û zerdestî zehmetî dihatin kişandin dewletê Bi her tiştî dixwest rastî tesîrekê mezin li ser malbatê tevî bike lê ema nikarîbû ji ber insanekî bi hemû tiştê xwe girêdayî bû. Em bêjin di milekî din de wek nêzîkbûnê bav ji zaro re rastî ti carî me nedît wek meselê bav tim me dît wek heval. Ji ber çima ji ber tim di her tiştê biçûk û mezin bi me re nîqaş dikir di her astê de mesûlî par dikir bi her kesî re ji ber karibin ew jî rola xwe bilîzin. Di nav malbatê jî eynî tişt bû. Di nav hevalê xwe de eynî tişt nêzîk dibû. Ji ber kesayetek wek bavê min rastî yanî li gor şehadeta wî ya em bigihîjin li gor rewşa ku tê derbas bû nêzîkbûnê jê hatin kirin karekî mezin dikir. Ji ber wî karê mezin giya asta şehadet yanî şehadeta wî na ku çêbû wek dikare bêje muamerak hem ji milê rejîmê hem ji milê ev tevgerên radîkal û heta astekê belkî istixbaratê Tirkî ji destî tê de bû. Ji ber insanekî çi qeysî muateyat û em bêjin dewletê dixwest rê jêr veke ku karibe dev ji tevgera xwe ya dev ji netewa xwe berde nikarîbû. Ji ber wêna bavê min bû hedef û rastî şehadeta wî na tiştekî mezin bû. Yanî ji ber her kes pêişiya û her kes lê xwedî jî derketin. Însanê wilo ne di her demî û ne di her dîrokê de derdikevin ji ber însanekî ku ev qas bi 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 kurdiyeta xwe girêdayî ev qas bi welatparêzîna xwe girêdayî heta ki asta şehadetê tiştekî ne normal e. Ji ber wê na em bêjin yanî kesayeta Îsa Hiso ji berî ku însanekî kurd bû însanekî hem di di hemwelatiyê Sûrî ji ber têkilîna bi heme kesayetên Ereb, kesayetên Xiristiyan û her kes bi şehadeta êşiya. Em noqtakê bêjin ser dîroka bavê me ku çawa ji merhela destpêkê ji biçûkaniya xwe de heta giya asta şehadetê di gelek merahela derbas bû. Yek jê wek zarokekî ku li dijî sîstema iqtaetê disekinî, wek zarokekî ku dijî koletiya olî disekinî. Ji ber didît evana tim dixwazin milet û her kesî bixapînin li gor berjewendiyê xwe. Yek jî wa kesê ku karîbû li dijî van sîstema bisekine, giya asta ku tevlîbûna ji bo tevgera kurdî çêbe, bi hemû tiştê xwe, bi zarokê xwe, bi malê xwe, heta bi canê xwe xist xizmeta vê şoreşê de û wek kesayeta Îsa Heso ez bêjim di dîroka Rojavayê Kurdistanê de besmak mezin danî ku karîbû li hemberî zordestiya rejîmê bisekine, karîbû li hemberî ew guhertinê ku di nav civaka gelê Kurd de çêdibûn û karîbû serrast bike, yek ji wan kesayeta bû û ez karim menî bi muxteser bêjim inu şehadeta bavê me rastî qewetik û hêzik mestir da me û hem da malbatê ku em dizanin riya rastiyê tim û tim wê li pêş bi û riya ku dijmin dixwest vî miletî biçewisîn vî miletî bixîne bi ser neket û em jî li gor wê hêviyê ne ku em karibin ew xeta ku wî dest pê kir em temam bikin. Ana cihê şehadeta yîne ji xwe li Qamişlê bû, li pêşiya malê bû. Ji ber li gor jiyana bavê min tim û tim yanî hem destpêka sibehê de ji ber hinekî rewşa tenduristî a dayika min nexweş bû yanî teqrîben 14 sala li erdê bû. Bi rastî ê ku pêv radibû dilanî û danî û wek bê xizmeta yê dikir dîsa bavê min bû. Yanî li cem wîna qîmetê herî mezin qîmetê jinê bû û rastî ev tişt ji çi dihat xuyanîkirin hem di di hersê xwişkê min î malê de ku bi wan re wek heval bû û hem jî bi dayika min re ku rast e jiyanek demdirêj bi hev re derbas kirin lê ema giya asta nexweşiyê de pê re bû heta dawî eyn heta ku wek bê canê xwe da jî rastî xizmeta ca min dikir. Ji xwe ew sibaha tim û tim berî her tiştî ew bi cî dikir û her tiştê hazir dikir û piştre derdiket şolê nîv saetê saetekê spor dikir û berî ku her derkev karê xwe. Xuyanî ev kesê ku xayîn ya ev kesê ku destî şehadeta îd hebûn rewşa wî nî çûn û hatinê gişî çopandin heta giya sibê teqrîben dor saet 6 û 14 deq û 6 û 15 deq bû serêna mayîn jêrdanî bûn yanî mufexex bû û sibê zû fecirand serêna û li kornîş li pêşiya malê şehîd kir. Rastî em wek malbat destpêkê dijber ev xeta ku bavê min da ser xeta xeta em bêjin netewî bû. Em li heme malbatê şehîda pîroz dikin, em li Rêberê Gelê Kurd pîroz dikin ji ber ew felsefa ku ku bavê me li ser wê felsefê şehîd ket û xwedî lê derket û li çi kesê welatparêz ev kesê ku dixwazin felen hem pirsgirêka Kurd yanî wek qediya Kurdî bê çareserkirin ne li vir tenê jî li her çar perçê Kurdistanê ji ber riya ku bavê me ji me re vekir û hem jî ji kesê welatparêz re rêk pîroz bû. Em jî wek zarokî na em bêjin ew xeta ku dest pê kirî em ê berdewam bikin û çi ji me tê xwestin em ê tê bê qisûr bin. Belê guhdarê me wilo jî em dikin dawiya xeleka xwe heta heftêk di hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.